Divê dema dawiyê de bînernejan pir behsa koçberên bi darê zorê dikin. Bi taybet li Hindirê Sûrî yê ku bêtir bi darê zorê ji cî warê xwe derketine, xelkên Efrîn serê kaniyê û girê spî ne. Em ê niha hindek agahiyan di derheqê wan û rewşa wan de bi were biparve bikin. Hûn dizanin di 2018 de Efrîn ji hêla dewleta Tirk û çeteyên wê ve hate dagirkirin, 2019 jî serê kaniyê û girê spî bûn. Di encama avê dagirkirinê de ji van her sê bajaran 700,000 kes ji cî warê xwe koçber bûn. Li kampan hatin belavkirin. Yên Efrînê li 5 kampên Şehbayê bi cî bûn, yên serê kaniyê li 2 kampên Hesekê û yên girê spî jî li kampa Til Semin ya gundewarên Eyn Îsayê bi hatin bi cî kirin. Yani 700,000 kes li 8 kampan hatin bi cî kirin. Helbet ne hemû kampan bûn, hindek li bajaran bûn, hindek jî derketin li derveyî heremê. Heger her bajarek em were bi parve bikin lê çi çêbûye, çi qewmiye. Li serê kaniyê piştî ku hate dagirkirin, gelek malwêranî û xerabî li wê derê çêbûye. Li gor ku hate gotin ji sedî 87 xelkên wê koçber bûne, ji cî warê xwe derketine. Tenê 45 Kurd tenê li serê kaniyê me. Serê kaniyê ku bi bajarekî Kurdan tê naskirin, lê ji ber him êrîşan hûn jî hovîtiya çeteyên li wê derê tenê 45 Kurd li serê kaniyê mane. 3000 malbatên çeteyan hatin li şûna van kesan bi cî bûne. Li şûna xelkên resen her wekî 6000 mal û 1700 dikan jî ji hêla çeteyan de hatine deste serkirin. 5 gund bi temamî bi erdê re hatine rastkirin. Li şûna wan baregehên leşkerî hatine avakirin. 6 gund hatine valakirin, 15 gund ji wan yên îzdiyanin li gor raporên hiqûqiyên ku li wê derê tên belavkirin. 1112 kes jî ji hêla komên çeteva hatine rebandin. Em niha behsa girê spî bikin bê li wê derê çi çêbûye û bûyernî çawa li Hindirê ewî bajarê Rûdane ku heta niha jî dagirkiriye. Li şûna xelkên resen ku me niha got derdora 100,000 kesî ji girê spî derketin, 1805 malbatên çeteyan li şûna wan bi cî bûn. Yani ketin şûna xelkên resen eger Ereb bin, eger Kurd bin, eger Türkmen bin û bi vî awayî evana li şûna wan hatin bi cî kirin. 40,000 koçberên ji Tirkiye. Tê bîra we Tirkiye projeyek dabû destpêkirin, Xwedê giravî wê Sûrî bi dilxwazî vegerin, lê ew vedgerandin li şûna xelkên resen yên girê spî bi cî dikirin. Hejmara wan heta vêga li gor agahiyên destê me de 40,000 koçberin. Dîsa di Hindirê girê spî de ji çaxa êrîşê heta niha 75 kes hatine kuştin, 2019 jî li wê derê birîndar bûne. Di encama pevçûnên navxweyî, di encama ev serdegirtina malan de û her wekî din. Li Efrînê jî bînerneja ji xwe ya ku ev 7 salin dibin dagirkeriya dewleta Tirk de ye bûyerên pir biêş, pir hovane li wê derê çêbûne. Li Efrînê 773 kes hatine kuştin. Ev kes him sivîlin, yani de encama êrîşên ser malan de, hûn jî de encama pevçûnên hundirîn de yên ku nava çeteyan de çêbûne. 9740 kes ji Efrînê hatine revandin, gelek ji wan çarenûsa wan ne diyare kes nizane belkû derê ne. 500,000 dar, yani nîv milyon dar. Him yên zeytûnan, him yên berhemdar, him yên daristanan hatine şewitandin û hatine hilkirin û gelek ji wan li bazaran hatine firotin. Deverên dîrokî gelek ji wan talan bûne, hin ji wan jî wek Eyndarê, Nebîhûrî û gora Marmaron ku ev deverên navdarin, lê belê gelek deverên din jî li Efrînê hatine talankirin û wêrankirin ku dîroka wan bi sedê salan vedgerin. Dîsa 75 girên dîrokî ew jî bi piranî li wê derê hatine talankirin û wêrankirin. Vêga pir behsa vegera xelkên van deveran tê kirin. Wê çawa vegerin, berpirsiyar kî ye, wê bi çi rengî garantî û misogerî ji bo wan were dayîn ku ev xelk bi rengekî ewle li cî warê xwe vegerin. 700,000 kes. Xelkên Efrînê ne tenê carekê du caran ji ber êrîşên dewleta Tirk hatin koçberkirin. Piştî ku hatin Şehba, wê çaxê dîsa êrîşî wan kirin hûn tê bîra we xelkên Şehba û Til Rifetê çawa hatin û li Bakurê Rojhilatê Sûriyê hatin belavkirin. Axir ev xelk li benderin ku gerek ew komên çete bi temamî ji wê derê derkevin û ewlehiya jiyana wan were misogerkirin, ancak bi vî awayî bi giştî vegerin li cî warê xwe û li wê derê karibin bi rengekî ewre û aram jiyana xwe dewam bikin.